Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xelekek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa siyasî û ewlehiya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye. Mêvanê min li ser vê yekê Mamosta Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Şêwirmendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li stûdyo mêvanê me ye. Mamosta tu bi xêr hatin. Xêr, zor spas mamosta. Em ê destpêkê de ji rewşa Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Bûyera herî giring ya herî germ li Rojavayê Kurdistanê niha derbasbûna leşkerên Tirkiyê ji bo du gundên Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn vê bûyerê çawa dixwînin? Spas mamosta. Ew derfet da me li ser beşdarbûna me li Stûdya Arkê. Bi rastî hikûmeta Tirkî ew demek wê dirêj ji dema ku şoreşa Sûrî pêk hetiye, pîlanînê wê taybet hene ji bo Sûriya. Ew pîlanê wê ew dibîne ku ew pîlanê wê bi ser nakevin di hundirê Sûriya de. Me re heqîqetê bibêje. Pîlana wê ewil dest pê kir, dixwest wek dibê mentiqak aram li aliyê Cerablus û ew pêk bîne. Alîgir jêr tune bûn di wê mesela han de, hilfê NATO wek divê nebû jêr piştgirî di wê meselê de, Emrîkan bi taybet. Ew jî bi ser neket, piştî wê ew hilbijartinê wê çêbûn, hilbijartinê xwe de wek xisarek ji partiya Erdogan re hebû, piştî wê wek divê îade yanî vegerandin li wa hilbijartina kir. Bi ser ket partiyayî bi rastî ew noa ku lo ji wek em bibêjin yanî bi xurûrê ew mesela Erdogan û ken û partiyayî ew partiya li pêş û bêtir xelkê tirka wilo razî ne ji vê partiya han xwest berdewam bike wa pîlanê xwe lê bi rastî piştî ew xistina teyara rûsî ji aliyê tirka de rûsa gelkî ew astengî li tirka kirin û û Tirk dîtin ketin wek mewqifkî lawaz nisbetî rewşa Sûrî nedihesibandin wek divê Rûs bi vî şiklê han wê tesîda han bike dijî wan. Xwestin wek divê pîlanî din ji xwe re pêk bînin. Xwest li mentiqa berî wê me got mentiqa Cerablus û Rojavayî Firatê û piştri di vê dema dawî de piştî dîtin ew opozisyona Sûrî jî ew civata xwe li Riyadê kirdî ew jî wek mewqifekî ne ji bo ne ji salihê wan re yî ji ber ku wan bêtir opozisyona Sûrî li cem xwe wek divê didîtin ino ew kongir li Riyadê çi Belê Tirkiye çi ji gundê Sermisaxê yan jî çi gundê Letîfiyê çi jî dixwaze? Armanca wê çi ye ji vê yekê? Ez pê têm yanî ew mesela ino wek wê dî wek ji ber ku wek ino rola wê zeîf dibe. Rola wê zeîf dibe. Xwest dî dengê xwe bigihîn alemê û ev derbasbûna wê ji mentiqa kurdî Rojavayê Kurdistanê ew dixwaze wek lingekî xwe divê di hundirê Sûrî de bike Çi ji aliyê Rojava de Kurdistan be, çi ji aliyê Helebê be, ji aliyê wek dibe Bakur be, lê ew gayeta wê ê wan ew dibêjin ji ber ku ji bo emnê me yê hidûdî ew bi xwe şeş nuqatê wan ê leşgerî li ser hidûdê nabêna wan û Sûrî de heye. Şeş nuqat û gelkî wek dibe bihêz in û qeweta eskerî ya leşgerî baş jî danî lê derbasbûna wê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ciyê nerazîbûnê bû ji miletê Kurd, ji miletê Kurd û taybet em wek Meclisa me a Wetenî Kurdî jî wek dibê bangek derxist bi vî şiklê. Belê mamoste tu bêje meclis nerazî ye. Beriya çend roj beriya demekî PYD'ê digot encumena we encumena Kurdî anku got aliyekî siyasî Rojavayê Kurdistanê li ser zarê Erdogan ev axaftin kirine gotine em dixwazin Tirkiye were me ji PYD'ê xilas ke. Ez ê tişkî ji te re bibêjim. Mana Meclis Encûmena Kurdî Encûmena Kurdî wek divê yanî beyanek derxist bi vî tiştêyan û nerazîbûna xwe da ji tedexula Tirkî ê me encûmen em dibêjin tedexuleke giheb ji bo Parastina Rojavayê Kurdistan û miletê Kurdî em divê bira ew tedexul duwelî bin xîtaek duwelî bin wek divê hilfê NATO bi Umam Mutehîde bi tu mişkile li cem me tune divê meseleyan di wek wextê çilo li Başûrî Kurdistan hat kirin. Ema dewletek bi ser xwe taybet ew derbas bi li cem me ne ciyê razîbûnê. Baş me me der yanî Encûmena Niştimanî Kurdî Bangek vê meselê derxist, wek divê beyanek derxist vê mesela han. Tu zanî ku ino PYD heta niha tu beyanê resmî dernexistî ser derbasbûna leşgerê Tirkî li her du gundê Kurdî. Nerîna te ji ber çi ye? Ji ber çi ez dibînim ino ne rast in. Razî ye li ser vê yekê? Yanî mumkin e leno. PYD ne rast e, bi tiştê xwe, projeyê xwe re ne rast e. Bi axiftinê xwe ne rast e. Xwe dibîne çi kesê here Tirka, çi kesî Kurd here Tirka ew dibîne ew zarokê Erdogan û xiyanetê dike. Baş ka wan çi kir li hember derbasbûna Tirka li Rojavayê Kurdistanê çi pîlan kirin PYD? Tu tiştek nekir heta ew bangek dernexistin û nerazîbûna xwe ji vê tedexulan. Hedes jî xwe tê gotin. Ev bûyer gotin wek hedesek adî ino eskerê tirk derbasî gundê Sermsaxê bûye, muwatinekî kurdî ew ciyê wî masiya li wir hebû xwest here binere masî çi pê hatine, tirka gotî tu nêzîkî vir nabe, carek din em ê te bidin kuştin. Ev wek wek bûyerekê gotiye. Lê mewqif ew mewqifê wan yê resmî ji alî derbasbûna tirka de tu mewqifkî resmî tune û tu daxwanî jî dernexistine vê mesela han. Belê tu dibêjî PYD nikare ji ber wêkî xwe kerkiye yan jî dixwaze? Na ez yanî em em nizan ka pîlana PYD çi ye? PYD çima bi vî rengê han vê sikûta han dike? Yanî wextê Serok Mesûdê Berzanî diçi Tirka, PYD dibê Serok Mesûd çûyî Tirka û Tirk dijminê Kurdan e. Na, yek mesûlek, berpirsekî Tirk tê Kurdistana Başûr, PYD dinyê xera dike û dibê ev çi ne û ev çi pêwendî ne. Baş e tu çima îro vayê leşgerê Tirka derbasî hundirê Kurdistana Rojava bûyî? Gundê Kurdistana Rojava bûyî tu çima bêdeng Belê mamosta. Pêşiya vê bûyerê Belê mamosta. Miletê xwe xuya bike bê çi yî tu çima deng nakî? Çekdarên PYD beriya demekî 60 otombêlê leşkerî tejî leşker birê ser gundê Swêdî de girtin. Belê ji ber çi ew leşker ew 60 otombêl naçin gundê Sermisaxê? Nerîna te li ser vê yekê çi ye? PYD dibîne meşrûê herî xeter li ser wê ew meşrûê netewî kurdî Ew meşrûê netewî kurdî û projeya kurdî a her kesekî kurd xwe dibîne di nav vî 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 meşrûê han vî projeyê han. PYD di reya min de ecindêg ew tenfîz dike ne ê wê ne. Ev hinek li pişt wê hene va tişta daxwaz dike jê û ew jî bûye wek destikekî tenfîzî ji ji wî ecindê han re. Yani tu êrîşî dibi ser gundekî Koçerata gundê Swêdiyê xelkê wê xelknî kurdewar in û me'rûf in û tarîxa wan me'rûf in. Mentiqa kurdî ye. Heta ereb li wî gundî tune. Tu bi alîkariya heta kes nî ereb tu bi xwe dibi nav leşgerê te ne û tu êrîşê dibi ser wa mala wa gundê han. Lê tu dibînî tu dibêjî bi şev û roj tirk dijminê kurdan e. Leşgerê tirka îro we li gundek du gundê kurdî ne tu ti êrîş nebir û te ti bêdengî heta niha te te got wek wek her kesî sûrî te te bûyer tenê got lê te mewqif neda lê Encûmena Niştimanî Kurdî mewqif da û derxistî û daxwaniyek û daketî ser Belê encûmen çi ji vê daxuyaniyê dixwaze? Dixwaze çi bigihêne? Encûmen dixwaze no em xwediyê mewqifekî kurdî seh in. Belê. Îro Tirk em heger xelk dibêjin Tirk û meclis dostê hev in lê xwedê Tirk derbas bin menatiqê Kurdî û bê izin û bê destûr û bê bê biryarek nav navdewletî meclis qebûl nake. Belê. Em qebûl nakin kes derbas bi erda me bê izin bê destûr. Belê. Ey dewlet ev siyad yanî siyada mentiqa Kurdî jî heye. Lê îro PYD ew têwerdanê dike, wan hiştî dost û dijmin nav guhê hevdû keve, em nema dost û dijminê xwe ji hevdû nas dikin. PYD vê vê siyaseta han dike. Belê encûmen wê çi bike ji ber vê yekê? Encûmen ji bilî daxuyaniyê. Encûmen tu ew wek divê leşgerê wê li ser erdê tune li Rojavayê Kurdistanê. Encûmen wek divê cîhetek siyasî ye, jê tê xwestin mewqif bide û mewqifê xwe xwanê kir. Belê. Dijî vê tedexula tirkî mentiqa kurdî ye, dijî wê jî çênabe bi bê xîtaek duwelî tirk li halê xwe bi taybet derbas bi menatiqê kurdî. Em îtîbar dikin ev tecawuz hudûd e, em îtîbar dikin siyada menatiqa mentiqa kurdî hat tecawuzkirin ji qîbel Belê, Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê beşek ji Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê di tîlafê de. Hûn tiştekî li wê derê nakin ji bo vê yekê? Tê gotin, ça ev di erwîqa de û di îtîlafê de jî tê behskirin ev mesala ha. Lê îtîlaf wek dibe mecmûake, grûpek ji kutelê ê mutenewî in. Mumkin e mewqifê hinka ji vê meselê dibîne seh, hinek dibîne ne seh. Ev em nikarin re'ya meclisê ferd bikin li ser îtîlafê bi temamî. Lê em ke encûmen wek kutla kurdî me mewqifê xwe xuya kir û em ji PYD û xeyrî PYD re dibêjin ême mesailê me bi zelalî ne. Ême têkiliyê me wextê bi dewleta tirkî re hebe ke meclis nahiyak siyasî em dibînin tirk. Alîgar bû bi opozisyona Sûrî tevî di. Em jî beşek ji wê opozisyonê bû. Me ji wan re digot spas ser vê alîkariya han. Lê Tirk xwedê derbas bi menatiqê me Kurdistana Rojava em ê qebûl nekin û em bêdeng namînin yanî û ew daxuyanî derket ew mewqifekî me yê siyasî. Belê eger PYD şerê wan artêşa Tirkiyê bike helwêsta wê ji vê yekê çi be wek encumen? Yani PYD şer. Eger êrîşî wan li artêşa Tirkiyê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê be. Yani ême em dibînin ji heqê ji heqê welatiyê Sûrî ey ey yekî welatiyê Sûrî qebûl neke dewletek derbas bi erdayê. Veya heqekî meşrû e. Yani veya di qewanîn û destûrê alemî de hatiye nû mere qebûl neke îro lê mişkila Sûrî bûyî çi? Sûrî îro bûyî sahak vekirî ji hemî dewletan e. Eger em şerê Tirka bikin, em ê şerê divê em şerê Rûsa bikin, em şerê Libnaniya bikin, em şerê Iraqiya bikin, hemî derbasî hundirê Sûrî bûne. Emrîkan derbasî hundirê Sûrî bûne. Rewşa Sûrî yanî sînorê wê hatî vekirin ji hemî dewleta û mesalihê dewleta hemî di hundirê Sûrî de ye. Tirk jî îro ew pîlananê wê ê bi ser neket li mentiqa Cerablus û mesala wê dixwest derbas wî alî re. Îro dixwest vê mentiqa Kurdî re mumkin ji xwe re cihekî bibîne. Lê wê ne ne tişkî rehet bî yanî. Belê mamosta tu dibêje ev derbasbûna wê ji gundê Sermisaxê her wiha gundê Letîfiyê ev derbasbûn li cihê mentiqa Cerablus ye. Ji bedela wê derbasî aliyek dî dibe. Ji ber ku ew mentiqa nikarî û serketa Rûs nema disemihînin Tirk derbas bin wê mentiqê û Rûsa tehdîd kir jî. Rûsa jî tehdîd kir ku em nasemihîn jî ey Teyarak Tirk di ezmanê Sûrî de bê xwanê kirin û em ê wê redda me reddek qasî bi li ser wan. Nema kar yanî bi rastî em dibêjin heqîqetek Tirk ji ber mewqifê Rûsa nema kar di wê mentîqê de karekî pêk bîne ile di riya opozisyona Sûrî û kesê cîhetê bi wê hatî girêdan. Belê mamosta ji bilî vê rûdawê derbasbûna artêşa Tirkî ji bo du gundên Rojavayê Kurdistanê, PYD hîn li Rojavayê Kurdistanê berdewam e bi girtina Ciwan in çi ji bo leşkeriyê neçarî her wiha îro jî rojnamevanek girtiye, duh jî rojnamevanek beriya du roja çend roja jî rojnamevanekî kurd girtine. Ev girtina ha ji ber çi ye? Yani ême ême ez tim dibêjim û taban ev reya meclisê jî bi şikil am reya me partiya me jî em dibêjin îro PYD seytara ew sulta xwe li ser civaka kurdî tenê tê pêk tîne. Taybet. Yan îşê xwe bi ereban nîne, îşê xwe bi siryan nîne, îşê xwe bi tirkan neyne, ew tirkê îro way derbasî mentiqa kurdî bûye. PYD sulta xwe û hukmê xwe li ser civaka kurdî bi taybet dike. Yanî ew gelkî bi tirsî ji çi xortnî kurd, ciwanî kurd, çi rojnamevan be, çi kesê pêşmerge be, çi kesê xwendevan be, çi kesê di partiyê kurdî de û bi taybet PDKSê, Ew dibîne xeterek li ser hebûna wê. Ew dixwazî wa wa kesa bêdeng bike û em şermizar dikin û bi rastî ew ew girtina a a tarî ji ji mamosta Amir Murad yanî ez bi taybet ji wî baş nas dikim. Xortek di zindanê xortek bû di zindanê rejîma Sûrî de 2003 de em jî wê çaxê peşdar bûn ew ew xwepêşandanek ji zarokê Kurd rê li pêş meqerê UNICEF wê çaxê dijî ew kiryarê rejîma Sûrî pêk tîne dijî Kurda. Amir bi rastî wî wê çaxê yanî ew û gelek xortê din jî yanî ma îhtiram jî ji teva re weke em nikarin ava bibêjin. Amir wê çaxê mewqifkî mêranî, mewqifkî şuca li hembera rejîmê, hembera parastina rejîmê hat sekinandin. Sê sala mat hefsê di salek û sê heyva Salekê mat hefsê de û gelek ezab dît di wê hefsa zindanê rejîmê de. Îro tu tê xortekî wilo dixwazi xizmetekê ji miletê xwe re biki, ji seqafa kurdî biki, ji sehefa kurdî biki, tu wî dikî zindanê xwe tu tu birayî wî kurd î, tu wê tarîxa wî a a nîdalî tu ji bîr dikî, ev gelkî ciyê şermizariyê ye cem me re bi rastî yanî. Fe PYD dibêj va kiryarê xwe vegere. Îro di vê vê merhela nazik de em dibînin bêmewaqifê bêmewaqifê Kurda çilo zeîf e, di çi civata îro di dinyayê de çê dibe, sebeb çi ye? Neyekîtiya Kurda ye. Mewqifê siyasî Kurdî ne yek e. Xelk ji me re dibêje hûn hinek bi muarada re ne û beşek ji wek Kurda bi rejîmê re ye. Nikarin dewa me her du aliya bikin di ey civat. Belê mamosta em ê bên ser vê yekê û lê em ê her navberekî û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanê hêja navbere ku em carek dî li we vedigerin. temaşevan hêja cara digê em mêvanê xwe mamosta Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Şêwirmendiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vedigerin. Mamosta cara dî tu bi xêr hatî li studyoyê. Xêr spas. Em ê derbasî mijara xwe ya din bibin ew jî rewşa Sûriyê ev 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 danûstandinê li gel rejêmê ku ev biryar e ku bên kirin. Yek ji encamên Kongreya Riyadê ew jî ew bû ku lijnekî çêbe ji bo danûstandinê li gel rejêma Sûriyê. We ev yek çawa dît? Bi rastî yanî di vê dema dawî de wek divê ev bêtir kaxeta Sûrî ket destê Rûsa û Emerîkana wek tefahimek di navbêna Rûsa û Emerîkana çêbû ino em karibin ev tiştê li li Sûriya çêdibe em karibin rawestînin. Ji ber ku şerekî dûdirêj e û dewletê mezin piştî digihên qenaetekê wek divê mesalihê xwe pêk dînin di hundirê Sûrî de ew ê tefahimat bikin. Ji ber ku îro mesela Sûrî ketî destê dewleta û bêtir mesalihê dewlî ew pêk tîne ji destê Sûriya derketiye. Ew îctîmaa muwesse'a navê em ez nakim kongir ji ber ku ne kongir bû. Îctîmaa muwesse'a wê çaxê dixwest yanî wek heyak hat damezrandin ji wê ji me heyak wek vê îşrafê li ser mufawedata bikin û wefdekî tefawidî ji 15 kesa teyîn bikin. Bi rastî ew ew wefd jî hat teşkîlkirin û ew hey'e jî hat teşkîlkirin. Lê ew qerara biryara a di Meclis el Emn de hat stendin. Cara yekemîn bû nisbetî rewşa Sûrî qerarek wilo bi tevayî tê stendin giştî ji qîbel wek dewletê ê meclisê hemî. Lê ew biryar ê min ez dibînim yanî rast e tişkî baş tê di heyên û rawestinandina şer û kuştin û xerabûna li hundirê Sûrî mere dixwaze bê rawestandin. Tev ku nehatiye rawestandin mere dibîne bêtir germ bûyî di vê dema dawî de. Lê ew biryarê wê gelek wek divê mulahedatê mere li ser hene bêtir ew biryar mere mere dî ew biryar bêtir wilo ji salhê rejîma Sûrî re hatî wek wextê daxwaz dikin ji rejîma Sûrî ino tu berpirs di ber parastina kesê medenî di hundirê Sûrî de îda tu şer'iyetê didûyî tu dibê tu sulta hakim. Ew biryarê şer'iyet da rejîma Sûrî. A di ber got jê dibê tu sulta hakim û tu dibê tu xelkê biparêzî. Rejîm jî li ber çavê tim dibêje û dibêje ino çi kesê re şî çek û selehê ew dibîne irhabî dibêne wê çilo parastina medeniya bike dibe çi kesê çekdar bide kuştin. Kesê çekdar kes nî hinek jê hene ê muarid in, mu'tedil in, ê dijî rejîmê re bûne, rejîman dibîne irhabî. Ya din yanî ew mesela ma mesela hukum întîqalî û ew nehatî tewdîhkirin wan gotiye nû hikûmetek teşkîl bibe, hikûmetek wetenî beşek ji rejîmê beşek ji muarada lê muarada ne wilo dibîne, muarada dibîne heyet hukum întîqalî dibe ev silte Ji silta qem û îstibdad û diktatoriyetê neql bibe silta demokratî, teedidî, berlemanî, îtîrafê wek divê bi hebûna miletê Sûrî tev teşkîlatê xwe tevî bike. Yanî ev mesail ne xuyanî di hundirê wê biryara a Meclis el Emin. Lê netîce ew ecza çêbûyî bi xelkê. Xelk dixwaze bi çi rengî bi ev şer bê sekinandin. Lê xutê çareser nebe. Mesail hemî xweşkî çareser nebe şer şer jî nayê sekinandin. Yanî em dibînin tesîda Rûsî re li hemî menatiqê Sûrî dixe bê temyîz. Li Dûma dixe, li Helebê dixe, li Idlibê dixe bê gizanibe ka ev Daîş e, ev Ehrar Şam e, ev kî ye. Hemî kesî dide ber xwe wek dibe û ber rûyê qesfa han. Ev jî şaştiyek ji Rûsayê û Rûs gerek ne bi vî rengê han teserrufê bike. Îro dewletê dinyayê tev li ser yek tişt. Rûsya çi ji Sûriyê dixwaze? Rûsya ev şerê ku niha li Sûriyê dike. Rûsya dixwaze mentiqa sahil bi zat bi bin destê wê de be û menatiqê derbasbûna gazê û nefteyê dibe ew museytir be, dibîne meslehayê di wir de yî. Dibe ev mentiqa di bin destê wê de be, dibe ew himayet bike, ew biparêze. Ew mesleha Rûsî ev e. Lê Rûsî jî Nikar berdewam bike di şerekî dirêj di hundirê Sûrî de ji ber ku wed'ê wan îqtîsadî ne gelkî li ser xwe yî, ji ber ku wê meşakilnî ewlehî li cem wan jî çêbibe di dewleta wan de, ji ber ku bisilman gelek li Rûsya hene û li wan cemhûriyetê hewrdorî Rûsya a îtîhadî şerê berdewam û dirêj ne salhê Rûsa re yî di hundirê Sûrî de ditirsin Sûrî li bibe wek mesela Efxanistanê wan lê dixwazin leza xwe bikin ji bo Guhartinê di hundirê Sûrî de û wev'ekî nû bînin. Lê biryarên tê stendin di Meclis el Emin de ew ne gelkî ji wek dibê ji salhê miletê Sûrî re tê, ne wek daxwaziyê miletê Sûrî ne. Miletê Sûrî dixwaze ji vî nîzamê faşî, diktatorî, îstibdadî xelas be, dixwaze nîzamekî demokratî, teedidî bê, yanî Sûriye îstîlam bike û naxwaze jî kesê wek dibê ew bisilman û kesê hişk û bisilman bên ser wek dibê vê sultahan. Ê ev şixulek jêr lazim ana heyva bê 2016 ez kongrek wê li Cinêv bê li dar. Belê rejîmê gotiye ez ê amade bim di wê kongreyê belê. Rejîm got amade be bîna li ser ew biryarê di Meclis Emin hat stendin dibîne ew biryar hemî ji Salihê wê re ye. Ji ber vî yayî muwafeqe kir li ser. Lê li ser opozisyonê dibîne mewqif yek be ji ber hevdû nekevin bi yek mewqif here û ew jî tiştê xwe bixwazin mufewedat dirêj dike. Nîzam dibe em ê hîwarê bikin. Belê. Opozisyon dibe em ê tefawudê bikin. Ferq di navbêna hîwarê tefawudê heye. Tefawud wextê opozisyon dibe tefawud yanî em ê tefawudê bikin çilo em ê vî hukmî bidin alî em ê hukmekî nû bînin. Belê mamosta duh berpirsê artêşa Îslaman ku Cêş el Îslam Zehran Elûş li Xota Şamê hat kuştin rot balafirên Rûsya ew kuşt. Bi kuştina vî çi guhertin dikeve di şerê Sûriyê de? Anku çi çi tê kirin? Em dirayê min de ew guhertina zêde çênabe lê ez dibînim û kuştina Zehran Elûş teban gelek re'yî tên ser vê meselê. Belê ew jî beşdar bûn kongreyê Riyadê. Belê. Gelek re'yî ew ne hazir bû ew pismamekî wî hazir bû bi navê. Weko Cêş Îslam hazir bû. Cêş Îslam hazir bû. Em dirayê min de veya dikeve îtara tesfiyata. Daîmen di va dewletê wilo dewletê faşil daîmen tesfiyat tên kirin. Yanî wek çilo te carna kesnî xuya wilo di Hizbullah tê kuştin, li Sûriye tê kuştin ya Libnanê tê kuştin. Ev mesail daîmen mesailnî emnî ne, girêdayî mesailnî emnî. Xelk du beş in nisbetî kuştina vî kesê han. Hinek dibêjin ev alîgir bû bi rejîmê re û ew mersela yuxtê ew qezafê han hawin davêt Şamê û Wek divê bê hesab ew xizmet ji nîzam re dikir wê çaxê û medenî bêtir ditirsandin ji bo ew kesê medenî ji Şam derkevin. Hinek jî dibêjin ev tesfiya ki ew dixwazin meselen yekî din li şûneyê vê dîn muarada dixwazin yekî wek nermtir bin kin Zahra Abiş bêtir. Lê ev diraya min de meselnî emnî ne mere nikare wilo xweşkî nas bike ka çî mesele. Belê mamosta em bên ser danûstandinên rejêm û Opozisyona Sûrî, gelo Kurd wê ji van danûstandina li ku derê bin? Wela yanî li gor tiştê hat kirin di li Riyad. Belê. Yanî mere dî ew mesela Kurdî ne mesela ku lo bi zelal û hat xwanê kirin. Belê. Yanî gotina Kurdî belkî hat derbaskirin di hundirê wê daxwaniya derket wek wê wek Aşûriya wek Siryan wek Ereba yanî navekî wilo hat derbaskirin. Ev qelsbûna. Mewqifê Kurdî ji ber ku neyekîtiya Kurdayî wextê Kurd bi yek mewqif bana, wextê wefdê Kurdî yek wefd ba, wextê îro ew li hevbûn heba di nabêna Kurda de di reya min de mewqifê Kurdî xurtir ba û Pêşmergê Kurdistana Rojava wextê li Kurdistana Sûriyê ba wê mewqif hîn xurtir ba lê dihat xwestin mumesilekî Pêşmerge jî hazir bibe diwa diwa li Riyad. Lê tu nikar ferd bikin ser alemê nû hazir bibi ji ber ku pêşmerge îro ne li Kurdistana Sûriyê ne. Belê mamosta. Wefda Encumena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê wê di hundirî wefda opozisyonê de beşdar bibe. Lê PYD li ku derê ye? PYD îro wan jî çû kongrek li halê xwe kir bi Belê kesê danûstandinên li gel rejîmê wê amade bibe. Lê îro Rûs Rûs û rejîman dixwazin çi kesê bêtir wek divê di siyaseta wan pêk tîne. û nêzîkî wan dixwazin derbas kin va wefde hîn îtîfaq nehatî kirin navbêna Amerîkan û Rûs li ser ew wefdê muarid ê tefawudê bike li Cinêv di sala a nû 2016 de ji ber ku Rûs û alîgirê xwe dixwazin navê kesnî mueyen bi navê muarida derbas kin navê muarida a hatî wek dibê wefdê xwe teşkîl kirî ew wek behsa navê Qedrî Cemîl dibe behsa Salih Mislim tê kirin. Ev Rûs bêtir yanî piştgiriyê ji vê mesela han re dike lê muarada jî opozîsyon jî ne wilo dibîne dibê ev alîgirê rejîmê ne ev li ser rejîmê tên hesêb ev çê nabin di wefdê muarada de. Belê mamosta demê me gelek nemaye pirsek dawî ye ji te bikim gelo hîvî heye ku di sala 2016 de krîza Sûriyê bê çareserkirin? Ez Bi kurtayî. Ah, ez ne gelkî wilo bawer im ino bê, bes ez bêm wê demek heya salek du da jî mumkin wextê biqyanî. Demek du sal jêr lazim e ji ber ku hala hîwar û mufawedat û ew. Lê hemî me wek dibê bibûrî li ser hesabê xwîna miletê. Belê mamosta Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Şêwirmendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me bû gelek spas. Spas ji te re mamosta. Belê temaşevanê hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xeleke dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.